Her bijî pêşda pêşda. War war war. Werin werin. Hadi hadi hadi. Git sen git sen. Sê Adarê 2024 an li ser noqteyekê dagirkerên Tirk yên çete girêdayî çeteyê wan çalakiyekê sizma pêk anî. Di vê çalakiyê me de yê çalakiyê me yê sizmê de qederê 20 metreyekê em nêzî noqteyê dijmin bûn. Di encamê de şeş dagirker hatin cezakirin. Heman demê doçkayekê wan ê 12 nîv hat îmhakirin, du mevzî hat îmhakirin, noqte bi temamî hat şewitandin. Teqemenî di noqtê de çêbû, cebxaneyê wan iki noqte herin hemû şewitîn. Li girêdayî wê yekê jî dagirkerên ku hatin cezakirin sîlahê wan hat rakirin. Du qilêş, burn û telefon telefonên dagirkeran û heman demê nasnameyê wan, cihazên noqteyê wan hatin girtin.